Belê temaşevanên birêz em di romala xwe ya taybet bi lidarxistina Kongreyê Çardan yê Partî Demokratî Kurdistan berdewam in. Niha mêvanê me birêz Hecî Kalo bi awayekî rasterast tevlî me dibe. Birêz hevdema te baş be, spasiya te dikim ku tîro mêvanê me ye. Destpêkê dixwazim nirxandina te li ser lidarxistina Kongreyê Çardan yê PDK li Duhokê bizanibim. Di destpêkê dikerem bikin. Belê spas ji Ark TV û Rêbaz News re her wiha spasiyekî gelekî germ ji cenabê Serok Mesûd lêvegerê miletê Kurd Mesûd Berzanî her wiha ji her du cêgirê wî re. Rastî partî wextê em dibêjin partî, partî Rêbaza Berzanî ye. Rêbaza Berzanî Kurd û Kurdistan e, ji ber werê rêbaza kurdayetî ye û ew ên xwediyê projeyê netewî. Yanî ev îro girêdana Kongrê Çardayî Partî Demokratî Kurdistanî Iraq gelekî giringî wê mezin heye ji ber partî îro li ser sê astê sereke kar û xebat û xizmeta kurdayetiyê dikin. Destpêkê mihwerê yekem mihwerekî daxilî ye ser astê Herêma Kurdistanê û ser astê Iraqa Federalî. Her wiha mihwerê dudê ser astê dewletê herêmî ev dewletê bandora wa li ser miletê Kurd, ser Kurdistana mezin heyî. Her wiha mihwerê sê ew e ê îro kar û xebat û xizmetê dikin û girêdana wa bi dewletê mezin re ew dewletê rola mezin û ew dewletine çawa Partî Demokratî Kurdistanî û cenabê Serok Mesûd dibînin berê xwe din Barzaniyê îro çawa kêşeya miletê Kurd li hemî aliya bihêle çareserî ji wa re çêbe. Ev giringiya he yanî ji ber welê partî ne wekî hizbekî dî ye, partî hizbekî yanî ya miletê Kurd e. Seranserê cîhanê her Kurdek li kwî derê dibî îro dibîne serketina Partî Demokratî Kurdistanî Iraq serketina miletê Kurd e. Ev kongirê he hêviyên mezin, omîdên mezin ser tê girêdan ji ber ev partî hatiye firşkirin bi kurdayetiyê. Rêbaza kurdayetiyê, rêbaza Berzanî îro rast e partî emrê xwe de 76 sal e lê vê partiyê ji pêşiya 76ê çiqa sewrat rakirine, çiqa şoreş rakirine, heger şoreşê Berzan ji destpêkê em dest pê bikin şoreşê Şêx Ebdulselamê Berzanî ew kar û xebat û xizmeta kurdayetiyê kirî yanî îro wekû çawa rêbaza Berzanî hatiye naskirin bi bavê netewa Kurd Berzaniyê nemir ew e îro xwediyê Kurd û Kurdistanê ew e îro bavê netewî ê miletê Kurd li her Kurdekî li kwî derê bû. Birêz guhartina sîstemê rêxistinî Partiya Demokrata Kurdistan wê çawa role di bicîkirina programa PDK'ê di pêşerojê de bike? Rastî ew biryarên îro hatî daxistin biryarên cihê gelekî cihê serbilindayên in. Yanî ji hemî asta de îro wextê çawa hilbijartinê wa çêbî û çawa îro hemî endamê kongir gotin vê cenabê Serok Mesûd îro ew Serokê Partî Demokratî Kurdistanî bi û çawa hatin hilbijartin her du cêgirê xwe cenabê Nêçîrvan Berzanî û cenabê Mesrûr Berzanî Çawa cenabê Serok ew hevalê kar û xebat û xizmeta Kurdayetiyê ji demê dûr dirêj de kar û xebat kirî, ew destnîşan kirin û bê ew gotin bila ev hebin ev şexsiyatê ew hilbijartinê wa dest pê kirin ew sîstemê wayî daxilî sîstemekî gelekî pêşketiye. Rast e partî çiqa hizbekî ji kevin de hatiye damezrandin, partî quweta wê û karê wê û xebata wê daîmen nuhkirinê re ye. Yanî partî xwe di hemî de re de nuh dike. Û çawa kare xizmeta miletê Kurd bike, xizmeta partî, îro partî xizmeta wê xizmeta miletê Kurd e, xizmeta her Kurdekî bil kwî derê bi. Ew sîstemê wa sîstemekî gelekî pêşketiye, wê wî sîstemî de bikare ser êş û azar û heger hinek kêmayî hebe ji pêşiya niha li ser mistewa asna çêwî bi, wê wa çareser bike, wê kare vê sîstemê nuh de bikarin çareseriya hemî kêşe û nexweşî û nakokî û ew tiştê kêmayîk hebe wa çareser bike û bikare tişta baş û qenc bêxit cihê wa de. Yanî ev sîstemekî gelekî pêşketiye û gelekî baş e. Wê bandora wê yî gelekî erênî wê li ser miletê Kurd teva hebe. Birêz Hacî Kalo, yanî Ji xwe me behsa standina biryarên nû yên ku di duwem roj de hatin standin, ji xwe te amaje te pê kirî. Eger em bêhtir li ser damezrandina encûmenê têkoşeran û xelatkirina 76 endamên Partî Demokratî Kurdistan bi biryara Serok Barzanî. Ev yek çi wateyekê dide, çi tiştekî di siyaseta partî de dide xuyakirin gelo? Partî di hemî wexta de ew kesê xizmeta kurdayetiyê kirî, ew kesê wextê tengayê de, ew kesê şoreşvan bîn, ew kesê di çêl û çiya de xebat û xizmeta kurdayetiyê kirin. Partî îro hatin ew kes 76 kes endam îro ew xelat kirin bi mîdalya Berzaniyê Nemir. Yanî ew xelate tiştekî gelekî mezin e. Yanî her kes dizane partî tu cara kesê wefadar, kesê xizmeta kurdayetiyê kirî, kesê kar û xebat kirî ji vê partiya here çi yê şoreşa Eylûlê bi, çi yê şoreşa Gulanê bi, çi yê Raperînê bi, eva xizmetekî herî mezin kiriye. Partî daîmen xwedî li hevalê xwe û dostê xwe derkevin û ew kesê ew te'ba zêde dîtî îro hatin xelatkirin û belkî çendê cara her kongirekî mecmûe ji wa kesê xebat û xizmetê kirî bi rojê tengayê de rojê bi sal û sal ser mala xwe de nehatin, penaber bîn. Hinek ji wan li Îranê ketin, hinek li Tirkiye ketin û mecmûeke mezin cenabê bavê netewa Kurd Berzaniyê Nemir re çûn Rûs, çûn Îtîhadî Sovyetî di wî wextî de. Yanî partî daîmen yanî dilsozê miletê xwe ye, dilsozê hevalê xwe ye, dilsozê wefadar ew xebatkerên ew ê xizmeta kurdayetiyê kirî di merahilê gelekî nexweş de daîmen partî xwe dibînin xwediyê wa û wa îro wa vê xelat kirin. Ev xelata he yanî tiştekî herî herî mezin e û herî hêja ye ji ber heqê te'ba wa insana ew ê xizmet û xebat kirî îro ev tiştekî yanî nayê wesifdan çiqa bî cihê dilrehetiya we û dilrehetiya me teva vê xelata he wekû ew insanên te'b û îza û nexweşî gelekî dîtî di wextê gelekî nexweş de. Birêz Partiya Demokrata Kurdistan çawa berxwedanî û xebat di ber doza Kurdî de di dirêjiya dîroka xwe de kiriye? Partî Demokratî Kurdistan damezrandina xwe heta wekî niha her dîtiye xizmeta gelê Kurd bike li hemî dera de bû. Gelek nimûne herin. Yanî partî çawa kariye alîkariya Kurdistana Îranê bike, çawa kariye alîkariya Kurdistana Tu Bakur bikî, çawa kariya alîkariya Kurdistana Sûrî bikî? Yanî belkî du nimûne wekû em xelkê Kurdistana Sûrî du nimûnê li pêşçav hene. Yek jê raperîna 2004ê yanî cenabê Serok Mesûd lê vegerê miletê Kurd yanî eşkere yanî got qîma min nayê te'dayî li miletê Kurd Kurdistana Sûrî were kirin. Heta belkî tê bîra hewa di wî wextî de jî Wezîrê Daxiliya Sûrî nerazîbîna xwe da xuyakirin. Û got, Ma çi eleqeyê cenabê Serok Mesûd Barzanî ji vê meselehe heye, ev mesele girmey daxilî ye. Heta di wî wextî de jî behsa Mam Celal Talabanî kir got ew reîsê Iraqê ye. Yanî gotinek vî rengî hebû. Ji ber ew dibînin, partî xwe dibînin xwediyê miletê Kurd. Û me hemiya dît wextê daiş çawa hicûmî Kobanê kirî û Koban seda not hat hat îhtîlalkirin bin hêza ewa tîrorî ewa navê wê daiş re çawa cenabê Serok bi emir û emir stand û pêşmergeyê Kurdistan rêkirin sê sînorê dijminên Kurda re û çawa hiştin herin Kobanê azad bike û rizgar bike. Wekû em dibînin destpêka piştî şoreşa 2011 heta wekî niha cenabê Serok çendê cara xwestiye yekrêziya mala Kurdî bike bes em Kurd bibin yek ji ber em bikarin mafê xwe bistînin em bikarin em û em ji wekû miletê dinyayê bigihên mafê xwe lê belê daîmen heger kêmayî bi kêmayê me Kurdê dîne yanî Em wextê miletê Kurd îro cenabê Serok, cenabê Serok ne cen Serokê Partî Dîmqratî Kurdistanî Iraq tine ye. Cenabê Serok îro xemxorê miletê Kurd teva ye. Miletê Kurd tev lazim e bibîne Serokê Kurda. Yanî îro Serokê miletê Kurd her çar parçeyê Kurdistanê yan Kurdistana mezin cenabê Serok e. Wextê em her kes wekû ew tişta cenabê Serok dibêje em bikin niha em ne di vî halê hede bî. Lê belê mixabin heta niha jî em bînin dîvelankê dijminên dijminên dagîrkerên me Heta niha jî hemî aliya muhawele dikin nexweşî û nakokiya jê re çêke û û daîmen yanî çavê wan li tişta xirab in û cenabê serok yanî ji ber welê îro wextê em miletê kurd Kurdistana mezin de em hemî berê xwe bidin cenabê serok wek ku lêvegerê miletê kurd halê me wê ne ev halê hebe em jî wekû miletê dinyayê em ê bigihên mafê xwe û wekû hemî miletê dinyayê. Birêz yanî piştî lidarxistina konger ji xwe Wê bandora wî hebin, hate jî te amaje te pê kirî li ser parçeyên din, li ser Kurdên her sî parçeyên din yên Kurdistanê. Piştevaniya her sê parçeyên din yên Kurdistanê kir ji dema ku hatiye damezrandin heta niha. Baş piştî lidarxistina vî kongirî wê çi di hevkêşa siyasî ya deverê çi li ser asta navxweyî be çi li ser asta herêmê be herêmî be yan jî rojhilata navîn be piştre em ê behsa Rojavayê Kurdistanê bikin. Bes bi giştî li ser hevkêşa siyasî wê çi guhertinê çê bikin? Yanî rastî hêvî û omêdê miletê Kurd hemî deral ser pêşketina Partî Demokratî Kurdistanê Iraq in. Pêşketina îro ev projê cenabê Serok wextê me ewilê got mesela partî rêbaza Kurdayetiyê ye û rêbaza Kurdayetiyê projê netewî ye. Hêvî û omêdê miletê Kurd tev li ser Partî Demokratî Kurdistan in. Partî Demokratî Kurdistan îro gelek caran ser astê duwelî Meselen em dibînin suferaê dewleta, diplomasiyê dewleta wextê behsa kêşeya kurdî li Twîterê bikin, yekemîn car wê were cenabê Serok Mesûd re rûnê û li ser astê wê dewletê jî behsa qediya kurdî meselen li Kurdistana Tirkiya bi, li Kurdistana Îranê bi, li Kurdistana Sûrî bi giftugo bi cenabê Serok re dikin. Ji ber welê yanî îro ev pêşketina wa û ewa Serketina wa yanî ev serketineke ji miletê Kurd teva re û ji ber dewletê zûlhêz, dewletê mezin îro tev berê xwe din cenabê Serok Mesûd û ew danûstandinê bi cenabê Serok Mesûd re dikin. Ji ber welê rolekî wê yî gelek giring ser astê Kurdistanê tevê heye. Li ser astê Kurdistanê yanî ji ber ino pêşketina partî yanî em tev dibînin pêşketine ji miletê Kurd tevê re. Partî îro yanî gelek muadelatê mueqed wextê li Iraqê çêbe, cenabê Serok kare wekû Partî Demokratî Kurd, Serokê Partî Demokratî Kurdistanî Iraq kare wa ew girêkê hey wa girêka veke û bihêle bigihê çareserîkê. Yanî wekû me dîtin çawa dijminatiya Partî Demokratî Kurdistanî kirin, heger di şerê hejdê de bû, heger ji pêşiya wê bû û ji destpêka not û yekê heta wekî niha her muadelekî gelekî zehmet diçêbe wê daîmen berê xwe bide cenabê serok wê werin mesîf ji ber cenabê serok re rûnê heta cenabê serok bikare çareseriya wê muşkela mueqed bike û bihêle bigihê. Baş birêz li ser tevgera rizgarîxwaza Kurdistanê bi taybetî Kurdistana Sûriyê wê bi çi rengî bandorê lê bike? Yanî ew em lazim e wekû Kurd yanî wekû min îmaje jî pê kirin û mesela me yanî ji destpêka şoreşa 2011 heta wekî niha yanî ew dixwaze em Kurdê Sûrî yek bin ji ber em jî bigihên mafê xwe wekû miletê dinyayê. Wekû me Encûmena Niştîmanî Kurdî an wekû Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya me tu cara xwe ji yekrêziya Kurdî nedaye alîkî. Me her xwestiye Ew tişta cenabê serok dibêje, ew tişta Partî Demokratî Kurdistanî Iraq bêje, ew gotin yanî ji ber em zanin ew ne ji ecendê xwe yê xaz re dikin, ew ji ecendê kurdayetiyê re dikin. Ew xwazin miletê kurd yek bin, miletê kurd ji bin zilm û zordariyê derkeve, yanî ew daîmen ew projeyê wa em ji xwe re ew gotina ew dibêjin, heger îqtîrah be, heger tewsiye be, rexme biryar e. Lê belê hinek dî henin heta niha Ew ewa qebûl nekiriye û ewa ew projê hatî dayin, heger ew ew peymanê hatî dayin, ewa daîmen xwestiye lexû bike û nehiştine herin serî. Lê belê li ser astê diwelî gotin yanî îro pê de û piştî vî kongirê he û piştî vê nuhbîna di kongir de çêbî, wê xelkek dî jî berê xwe bide cenabê serok, gotina cenabê serok re xelkê jî nabide do. Gelek caran em dibînin mesûlê melefê Sûrî yê mesela danûstandinê me de yê Emerîkî wextê tê Ji pêşiya danûstandinê Encûmena Niştîmanî Kurdî re bike an Ehzabê PYNK'ê re bike, yanî yekemîn car wê tê Mesîh û cenabê Serok Mesûd re şer wê pê re munaqeşe bike li ser va wed'ê he. Ji ber welê ino em dibînin tesîra wê bandora wê bandorekî gelekî erênî bi pêşerojê li ser waqi'ê Kurdistana Sûrî. Berêz li darxistina Kongreyê çardan ya Partî Demokratî Kurdistan bi şîweyekî serkeftî wê çi bandorê li PDKS û ENKS bike ku berê wan li darxistina kongreye? Belê, no ew mesela darxistina kongreyê ENKS yan yê PDKS Belê berêz. Wê biryara çê serketina kongrê Partî Demokratî Kurdistan û biryarê way nuh wê tiştekî gelekî erênî bi li ser Encûmana Niştîmanî Kurdî jî û ser Partî Kongrê Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya jî. Encûmana me yanî wekû wekû hîn jî pê dizanin kongrê wê li ser rojan e yanî ser şixulê yanî rojan e enu were daxistin. Taban ev biryarê were danîn yanî em jî wekû Partî Demokratî Kurdistanî. Yanî belkî me jî ji pêşiyan hat dest gelek tiştê xwe kirin û hinek tiştê me mabîn tecîl jî bîbî heta wekî niha hinekî sedem hebîn me nikarî ino mesela civatê me wekû komîta nawendî an ew xelkê ew hevalên me serkirdayetiyên hizb bê daxil de werin vê derê yanî ew civat çêbin bi ca inşaallah wekû em dibînin piştî vî kongrê he wê ew ew tiştê muadelê piçekî mueqed jî wê were çareserkirin jî û em ê bikarin Em gelekî sodê ji va biryarê nuh yê Kongrê Partî Demokratî Kurdistanî bira em bibînin û em jî em ê dest pê bikin heger niha destpêkê Kongrê Encûmena Niştîmanî Kurdî be û piştî wê demekî de Kongrê yê Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya. Belê zor spas ji bo mêvanê me birêz Hacî Kalo endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya tu mêvanê me bû. Zor spas li ser axaftin û şiroveyên te.